Vara Perxudres Podcast'te. Bi salan e li müzikên sonbaharê li müzikên nûê fîlma Özcan Alper guhdarî dikim lê min fîlma Meneya navê wê payîz e anî ancaq kelegerma Temmûza 2026an sêr kir. Di vê fîlma sala 2008 da Yusufê salên unîwersîteyê bi slogan û siyaseta sosyalîzmê ketiye û 10 salan di hepsê da maye ji ber nexweşiya xwe ji hepsê derdikeve û vedigere gundê xwe yê li Qeredenizê. Yusuf li warê bav û kalên xwe bi diya xwe re bi hemşînî şorê dike ku ew lehçeyeka zimanê Ermeniyan tê hesibandin. Zemillat kumtranela. Umez derdez asfiyecurt. O da izbadeni ve putavrt. Ay baga. Davurtseni. Tamam. Tunkezi tartemiyema. Yes şıklı bum. Baga. Davurts. Li Tirkiyeyê piraniya wan li hêla Borçka û Hopa li hêla Artvîna Qeredenizê li dora 40,000 kes hemşînî xeber didin. Ez li sînorên Tirkiyeyê çend caran çûme bajarên Qeredenizê û min li wan deran serdestiya Tirkî li hêlekê xêncî yê hemşîniyan zimanê Lazan, zimanê Gurciyan jî bihîstine. Di fîlmê da Yusufê piştî hepsê li ber xwe dide ku bielime heyata derva li kitapçiyekî li jineka Gurcî li Ekaya fahişe rastê li hev rasthatinek. Yusuf li ber refan sekiniye li kitaban dinêre Ekatê li klasîkeka Rûsan digere. Kitapçiyê zane Eka fahişe ye piştî ew kitaba xwe dikire û derdikeve ji Yusuf ra bikin û bi heyret dibêje hela fahişeyên xelkê jî xandîne. Fahişeya xandî esasen di ser Rûsan ra nîşaneka salên ketin û hilweşîna Sovyetê ye li Tirkiyeyê. Sosyalîzma Sovyetê belawela bibû û hinek jinên wanên xandî hinek jinên bêîşma bûn bo îdare û debara xwe bikin derbasî Tirkiyeyê bûbûn işçiyên fuhuşê. Sala 1991 dawî li Yekîtiya Sovyetê hat. Lê îmaj û mefhûma fahişeya xandî bi salan li ser jinên ji wan welatên li wê hêlê ma. Piştî herba sar, piştî Yekîtiya Sovyetê hilweşiya parçe bû, entelektûelan gotin taliya tarîxê ye, gotin êdî dewra şerê medeniyetan e. Ji wan entelektûelan Samuel Huntington sala 1993yan di wê nivîsa xwe ya meşhûr da mealen gotiye ez dibêjim ji vir û pêva mücadele wê ne ji ber îdeolojî û ekonomiyê be, lê wê ji ber kültürê be û wê medeniyetên ji hev cihê bi hev kevin li hev xin. Yusufê ji hepsê derketiye û ji sloganên siyaseta sosyalîzmê dûr li heyatê li ber xwe dide, Ekaya bi heyata xwe ya fahişe heyfa xwe bi mücadeleya Yusuf tîne tev raber dikin ku taliya dewra îdeolojiyan hatiye. Peki sen en güzel ileri sosyalizm istediğinde hapiste yattın? Bi vê fîlmê bi heyata vî zemanî heqekî didim Huntington. Rast e, taliya dewra îdeolojiyan e, diqedin îdeolojî. Lê heta niha jî me mücadeleya medeniyetan nêdiye, mücadele ekonomîk e. Komek serdar û sermayedarên ji medeniyetên cihê li kêfa xwe li Tirkiyeyê ekonomiya xirab, enflasyona giran Yusufan dikuje û Ekayan çê dike li ser hev. Ekayên ji unîwersîteyan mezûn bûne, Ekayên bi dîplomayên xwe îş nedîne, lê seba xwe ji zordariyên derdora mala bavê xwe xilas bikin, seba destekên ekonomîk bidin xwişk û birayên xwe, dibêjin min îmtihana tayinkirinê, îmtihana KPSS derbas kir û wek ku tayîna wan derketiye filan bajarî diçin li wî filan bajarî dibin fahişe. Ew realîteya req û pir sert mîna pêlên Qeredenizê tam neketiye kitaban hîn neketiye fîlman tam. Kes naxaze behsê bike. Belkî Qeredeniz. Hey gidî Qeredeniz pêl rabû nerijiya em nebin sewdaser. Kê sewda kir ew nejiya.